Qedexa Sûrê du mehan li dawî hişt. Hê jî her rojê li taxek an jî li kolenek navçeyê qedexe tê îlankirin. Niha her pênc taxên berê hê jî qedexe ne. Lê piştî ku li pênc taxên dîtir jî qedexe hat îlankirin û du roj dewam kir, xelqên navçê qefle bi qefle dest bi koçê kirin. Di gel ku qedexe du hefte berê rabûbe jî dîmenên koçkirinê hên jî berdewam e. Ab ya tenê min deran ya way wî boşet. Wala îro heftê me qîza. Caddeye bir bakalım mı? Amize min boşet kî deran ya. Ew jî ya xezê de tişkê wa ji xwe binî da. Ez pîrek me skarim ne yeke û ne skarim de. Şêxabadê fırsattan istifade 750 500 1 milyar para. Ev zilam dibêje qedexe li ser taxa wan hatiye rakirin lê di rojên qedexeyê de ne deriyên wan maye ne jî pace. Elektrîk û av jî nîne. Mecbûr e ku malê bar bike. Lê ji ber ku perê wî tune ye, mecbûr e ku mala xwe bibe ba xizmên xwe. Yani evde tutmamış. İnan birbirine şey Akrabaların evine. Kamyon û erebe vala diçin nav Sûrê û barkirî dertên. Rûniştvanên ku derfetê dibînin alawên xwe didin hev û li wesayîtan bar dikin û koçên tax an jî bajarên din dikin. Jin, zarok, kal û pîr tiştên ku li gorî qeweta xwe hildigirin û nizanin ku ê çi li pêşiya wan be. Li navçeya Sûrê beriya qedexê 70,000 mirov dijiyan. Lê di nav qedexa ku du mehe dewam dike 90% rûniştvanên navçê mecbûr mane ku malê xwe biterikînin. Hevşaredarê Amedê Firat Anli bi daxuyaniyek ragihand ku li 10 taxên Sûrê bi texmîna wan nêzî 60,000 kes koç kirine. Niha 10,000 kes li 15 taxên Sûrê dijîn. Hevşaredar Anli da zanîn ku malbatên ku di nav Sûrê derketine li semtên dîtir an li bajarên Amedê li nik xizmên xwe bi cih bûne. Vallahi devlet eşkan ya. Keşke elinden bak kriz gelir. Ê te malê nabî tu li bira ê Sûrê? Na naçım naçım mal bira. Hem ku da alırım. Çiqas insan kêm zêde çûn xalo ji vir? Belê? Min got kêm zêde çiqas insan çûn ji Sûrê? Vallahi vay tizbini zat çavê te pîqab tamamê pîqaba ve bar dikirin darın. Li ber çavê wê hûn dibînin ya. Ya. Ve çav yani zulma bir sonê çav yani. Aman insana gülenin. He? Ne öyle haber değil kardeşim. Haber değil. He? Ya? Mesela bir kapçı ara çevir, bir kapçı 500 milyon, 700 milyon. Ev kirası zede buna bir milyar ki, eyvah fakire kudarın. Valla ciddi pedar. He? Ciddi pedar. Hala bir sermaye tekudar yani. Haydi. Ya? عبك عربك صار بالمية جرد بيتصل تصير كده كان يبي يجيب لك كدار غد مع مالك كده آمين آمين Selametiye dünya ahireti bize. Kur'an duat getirmişim. Ya Rabbi Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.